Miyo Stewr û Şivan. Miyo Stewr û Şivan jî aslında hikayete hekateke li ser şivan ikincî rol de oynuyor. Li ser baş rol miyê, Miyo Sewr. Çima Miyo Sewr? Miyeke mê Sewr hebû. Ez dizanim nas dikim. Miyê mê Sewr jî zayîf bû jî, netiza jî. Tim jî nan dixwar. Yê mê nedixwar dikete xanî û li nên digerî. Ez dikom wana jî yekcaran nan şil dikirin te dana ber ew. Bavkê min jî ji yê hez nedikir. Ya tu got vê goşt pê ve tonek şerjekî jî bixwe jî. Got vê pewin tev pezî nîr kin ma ez vê newînim. Wî jî nêzika 100 pezî me yî nîrî heye. Pezî nêr ne ser mala li çolê tin. Birin teve pezî nêr kirin. Min jî got ez ê ser vê miyê yî ez bişkim tiştekî. Miyo sewr û şivan. Ema miyo sewr binêk teve pezî nêr bû vîca pezî nêrî xêre bi miyê nake. Ema miyê jî teslîm netebû yanî weka ser xew rê neteda wan ew nedikir. Şivanî rokê pez radike pezî nêr deşteke bê deşteke mê ziyên heye vê dikin deşta ziyên. Pir de ew dike diçêrine baraneke pezkî nêre pezê nêrî qert e mê tenê sewre. Baraneke şênê tu were ê pez te de berxe tolî pez pez te de berxe pez pezî serî xe li baranê nagire piştê xe li baranê digire. Ê vê carê pezî terê kortekê lewir mezin ê pezî keret kortek hevê nêrdêse. Lê pê şivan ditirse law tevê va pezayê neherin ber lê keve. Ê me ez ke çare mî Pez çax nake, şo nake çax ke. Kîsê dike, me dike pez bi kuro vî nake. Î meske ke miyo sawrê bi tane li kenarê dostiyê baran ne xemaxe. Î tere ji terê naneke dertêxe tede miyê sewr. Miyê sewr tewet nav pez re çax dike. Tîne pezî xel miyê sewr digire ji ewkê avêv dûr dikeve. Aslında to olaya ben me belkî fantezî dikim ama miyo sewr gerçek e yani ez nas dikim. Şexsiyeteke xwe ew. Pezî nêr xêr pê nedikir û hene xema xew. Ewa jî hekata wê. Hekata miyekî işte.